شپیلên barana bihêz ya ku li Rojavayê Kurdistanê û gelek welatên rojhilata navîn bariya ziyaneke mezin li dûv xwe hêla. Bajarê Qamişlo jî nebê par bû ji wê yekê. Li taxên rojhilatê bajêr ziyaneke mezin gihanda malên welatiyan bi taybet taxa Cirnikê ya ku avahiyên wê bi şêwakî bêserûber hatine avakirin. Av derbasî malan bûye. Xelk bi zehmetî ji aliyekî cadeyê derbasî aliyê din dibin. Welatî jî gazinan ji şaredariya bajêr dikin. Ha malê pêş de hê bêhtir tadil we hatiye. Xwenaharên wê dê bînin malê ana nema karî malê xwe derkevin. Esa ser ziftê ne û ser çikê ne nema karî malê xwe derkevin ji avê. Gelek medaret miletê vê taxî bûye. Ev dercê çend bû borî biçûçikin ne hemlên. Ev şara ama ev sê salan peyvanakê karîzî adên karî jinînin. Bî heta dora welê beledî jî çend me anî çê nekirin heta niha. Em dixwazin ku beledî were û مساعدة فقيرة بكي ورب خدي هسيارك شي أم بهدلينا هرجارك وبشك باران تي أم تكبنا تايدا عالم بن عبي دمان بن باراني دمان وما مشروك لنا وخدي تشيكي Ji aliyê xwe ve hevserokê şaredariya rojhilatê bajarê Qamişlo dibêje tişta ku bi destê wan dihat ji milê alîkariyê ve wan pêşkêş kiriye û sebaretî taxa Cirnikê dibêje ji ber ku di demên borî de li taxa navborî çemek hebû û xelkê di şûna wê de dest bi avahiyê kir lewma niha ew rastî ziyanê tên. Ev mesela taxa Cirnikê wana bi rastî meselekî kevna berê ew salê zwayiyê dihatin milet jikê eşwaiyat ava kirin çûn çem ava kirin sala koka îsal pisgirê gelek ji mer çêbûn ji ber pêşiya çem girtiye av jikê di nav mala re derdikeve ême ji yok şaredarî me heme tiştê nav destê me de me kirine xizmetê de û me em milet re arî karin tiştê ji me tê proje me cehez kiriye û muwafeqe û ihtimad û her tiştê wê cehezin nêzîkî zêdeyî 1200 mitr tenê ev taxa Enteriyê û Cirnikê qenasyonê ava şor em temdîd bikin nû bikin mezin bikin ji bo mesela istîaba ava zêde dema heftîkê dih roja hema ev mewca baranê xilas bibe em karibin em kar û xebatê xwe bikin. Navçeyên herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê bi temamî bi sedema barana zêde rastî ziyanekê hatin ku li hin navçeyan xelkê ji ber lehiyê malên xwe vala kirin û hejmareke mezin ji xaniyan li jêr avê deman û hin jî herifîn. Tanha ziyan bi giştî madî ne lê eger şepêlên baranbarînê bi vî awî berdewam bikin metirsî hene ku ziyanên canî jî encam bidin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.